Nizamettin Öztürk gotina ah û bav û kalan kêm dimîne. Gelê me qedir bilind, gotinên me pêşî gelek binirxin. Lê hinek gotin hene li gor şert û mercên îro mixabin kêm dimînin. Wekî mîna gotina ah û bav û kalan gotinek pêşiyan e. Lê kêm e. Li vir ez bi hurmetdarî nêzî bav û bapîran dibim. Ev baş e. Adin gotin di nav xwe de hişmendiya welat hewîn e. Ev gelek baş e. Lê kêmmasî li ber çavan e. Aliyê kêm tenê mêr esas girtiye. Gotinek din jî heye. Gotina yên ji bav û kalan maye. Di vê gotinê de bi hezkirî qala mîrateya bav û bapîran hatiye kirin. Ka kêmmasî çi ye? Erê di nav her du gotinên dîrokî û kevnar de vekevînî ne. Li vir xwedî her tiştî bi tenê bav û bapîr tên dîtin. Ango mêr tê dîtin. Bawayekî vekirî dayîk û dapîr ango jin di nav da tune ye. Aliyê din li hemberî dayîkê hestiyara gelê Kurd tê zanin. Gelê Kurd ax û dayîkê şev cuda nabîne. Dizane ku dayîk di nav her şert û mercan da li ser axa welat maye û ax parastiye. Dem bi dem hêsîrên çavîxwe rojan ser axa pîroz. Gelê Kurd ji ber vê yekê dayîka xwe hêja qencîtî û fedakariyê dibîne. Nêzîkatî bi vî şeklî ye û bi dil û can ji dayîka xwe hez dike. Li gor jiyana Kurdan bi gelemperî zarok li ber çongên dapîrên xwe bi kêf rûndirin û bi çîrokên wan mezin dibin. Bingeha zimanê me koka xwe ji çîrokên pîrên me digire. Ji xwe tê zanin ku bi saya dayîk û dapîran zimanê Kurdî bi devkî heta îro hatiye. Zimanê ku em ji dayîkê fêr bûne û fêr dibin pir şêrîn e. Loma mamosteyê mezin Celadet Bedirxan dibêje. Zimanê dayîka me wekî mîna çarmê laşê me ye. Zimanê biyanê jî wekî kincan e. Erê îro dayîkên me yê birûmet bi laçikên serê xwe yê ji bo aştî û parastina mafên mirovan di nava kolan û xadan da di pêşiya civakê de cê xwe digirin. A herî balkêş bi pêşengiya jinên Kurd şoreş li rojhilata navîn bi ser dikeve. Gelên hemû cîhanê ji nêz ve jinên Kurd bi ecibandî û baldarî dişopîne. Li her derê jin bekeda xwe destkeftiyên xwe mezintir dike. Helbet nav civakê de guherandina wisa ne hêsan e. Li gor pêvajoyê guherandin dîsa dê bi destê jinan bêava kirin. Pêşniyaza me ji vir û şûn de gotin û pratîka me di çerçoveya wekevîtiyê de di nava jiyana me de ciyê xwe bigire. Ji bo vê yekê dibêjim li şûna gotina axa kal û bavan gotina axa dapîr û bapîran bê gotin. Wekî din em dikarin gotina axa dayîk û bavan bibêjin.